اف شروانێکی کەبنە تەمەنی وی 75 ساڵە لەگەل چار کوڕên xwe tevlî şerê dijî terorê bibû û bi şervanên Kurd re berxwedanî ber bi Kobanî de kir. Xelîl Osman ku bi apên Nemir tê naskirin çar caran di şer de birîndar bûye û her car jî li gel hevalên xwe vedgeriya û careke dî şer dikir. حرب بريندار بون بديرة مشار وجار البورز بريندار بون أصابنا بمشهيد هرتبو بيا صاغي كتم دس داعش أما خذي أسفلتان من أظن كتم دسوان ودناب پوشتان ما خو بشار حياني كو مجال مرة شيء بو عم لسا أسفلتي هرت Kurrekî apên Nemir di şer de jiyana xwe ji dest da. Lê ew yek moralên wî nizm nekir. Piştî têkbirina Daişê cek û rextên xwe danîn û tevlî karên û avakirinê bû û di gelek saziyên rêveberî de xizmet kir. Lê di roja îro de bi sedema nexweşî û birînan li mala xwe li gel bîranînên xwe di rewşeke dijwar û bilingaz de jiyan dike. زمانی تنه بدنم از خور بورس می حوال خود نیرم می شهید آد نیرم يعني دوم او تديرامن او انزم يعني شري هانيكو جرام بو ام تشتو جاي خلاص بون ابدا عشان دي دولات تركو شان السرما دکتۆر محەممەد عارف علی یەک ji pizîşkên di şer de li Kobanî ma û birîndar derman dikir behsa qehremanî û rola wî di bilindkirina moralên şervana da dike. Her wiha tekez dike ku pêwîst e aliyên têkildar guhdanê li şervanên kevin bikin û li wan xwedî derkevin. Yani kesekî moral didame, moral dida şervanan, dida dixtoran, dida vî kadirî berxwedaniya xwe yanî gerez yani ji bîr nebe gerek ihtimameke bîtir lê layiqî vî berxwedana wî bê vî fedaya wî bê ku di şerê Kobanî de maye. Apên Nemir ku îro bi kurekî xwe re di maleke biçûk de li texa Kaniya Kurdan dijî ji bo cîhanê namayekê rê dike ku êrişên esmanî yên Tirkiye li ser Kobanî bêne rawestandin. Da ku xelkên vê herîmê di aramî û bêtirsiyê de jiyan bikin. يعني دولتي دروة أزمة أوروبا أمريكا يعني بشري سرما بشكيني بشري سرما كربكي أم بقرن وكبره وأم ناري خوتسي وشاي بخون في أوجه ترى يعني أم هلاك بس أم كيف شبكن Apên Nemir ku bavê çar kur û şeş qîzan e hêvî dike rewşa xelkê baş bibe û koçberiyê ber bi Ewropa ve were rawestandin û yên koçber jî vegerin û xizmeta Kobanî û avakirina wê bikin. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanî.